Ankara bi çend qadên xwe tê tenasîn. Civana yek qadan jî yê herî sirinşakeş Hacı Bayram e. Hacı Bayram oğlu dîrokê bi hev ve dibestîne. Helekê da dîroka 2000 salî zêdetir ya Romayê hêla din da jî mizgeft, tirbe û qebra Hacı Bayram di yek qadê da pêk ve dijîn. Li vê derê du ciyê pîroz hene. Jivana yek prestgeha Romayê ye. Ya din jî mizgefta Hacı Bayram e. Di dema Romayê da berî zayînî 25 da ev prestgeh ji bo kîbela û men hatiye nezirkirin û ji bo Kral Augustus hatiye çêkirin. Di wexta Romayê da dewrûberên vê prestgehê da kompleks hebûne. Yê li ser piya mayî avasaziya mitbaxê ye. Yê din li beramberî dîrok, şer û pevçûnan hatine rûxandin. Hacı Bayram bi xwe evliyayek e. Sala 1352 da ji dayîk bûye û 1429 da jiyana xwe ji dest daye. Ev taxa ku bi navê wî tê tenasîn mizgeft û tirba wî di nav xwe da dihewîne. 2000 sal berê ev der ji bo Romayê prestgeh, ana jî ji bo Müslümana ziyaretgeh e. Lê ev der bi awayekî geştyariyê zêdetirîn balê dikişîne ser xwe. Geştyar Şefîk ji herêma Kurdan ji Meletî hatiye. Dibêje gava ez têm Enqerê ji bo arambûnê têm serdana Hacı Bayram. Burası böyle güzel bir yer. Ev dercehekî xweş e û bi dilê min e. Ev cî gelekî kevn e. Di dema Romayê da maye û perezgeh e. Temaşa bikin, perezgeha Romayê heye. Misilmanan jî tenişt perezgeha wan mizgefta xwe çêkirine û zirar jî negehandiye perezgeha wan. Geştyar Şefîk bi xwe Kurdê Meletî ye. Lê Kurdî ji bîr kiriye. Ser daxwaza me çend peyvan wiha bilêv dike. Hatıma burada Hacı Bayram Veli ziyaret dikim. Enqere şarekî dîrokî ye. Gelek împaratorî li vir hatine damezrandin û rûxandin. Mirov biçin jî berhemê wan hê jî li ber xwe didin û li ser piyane. Dewrûberê vê derê çend sal berê bi tevahî hate restore kirin. Tiştê ku ana ser piya disekinin jê ra dibêjin malê Enqereyê kevn. Ev avahiyana hemû nû da hatine restore kirin û sazkirin. Li her derên Tirkiye geştyar têne vê derê. Ji ber vê jî esnaf û bazirganên vê derê dilxweşin. Burası Ankara Hacı Bayram. Ev jê mizgefta Hacı Bayram ya Enqerê ye. 4 sala ku li vê derê karê şîrînayî û bestenî dikim. Yên ku têne vê derê piraniya wan ji Enqerê bixwew û dervene. Dawiya heftiyê tên seredan dikin. Geştyar pir caran bi konvoyan tên, ji Japonya tên, ji Almanya tên. Ev der Hacı Bayram dibêjin. Hacı Bayram 5 salê ku li vê derê wek mîna oldarekî, wek kesekî ciyekî serdanê derdikeve pêş. Lê rastî ana taxo ku em disekinin dema Romayê da maye. Yani gelek kevne Romayê demekê li vê derê qelatek jî durust kiribû. Li vê qelatê da gelek cî danûstandinên hebûn ew tiştana li vê derê derdketine pêş. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.